Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirovekirina babetên bîrkariya pola 8. Ev demê heva baş qutabiyên xweştivî, berdewamên gel heye de bo şirovekirina babetê bîrkariya pola 8 xwe dihesike di vê wanê de em dê behsî lêkdan û dabeşkirina jimareyên rêjeyê keyin. Belê qutabiyên xweştivî, tiştê giring di vê rê de me hinde yasayê tên, rêsayê tên, rêsayê nîşanan di lêkdan û dabeşkirina jimareyên rêjeyê de gelê qutabiyan. Em sehkeynê vêrê me heye heger du nîşan wekî yek bin. Demê du jimare têne lêkdan yan jî du jimare têne dabeşkirin çünkü ev bû lêkdan û dabeşa her dukan e. Heger nîşan wekî yek bin raman jî heke her du jimare muceb bin yan her du jimaren salib bin wî demî de encam dibîte jimareyeka muceb. Bû nimûne gelê qutabiya heke em nimûneyekê çêkeyn. Bû nimûne heke vê gavê em bêjinê du lêkdanî 5 heke em sehkeynê ev du ya muceb e û ev 5 jî her wesa ya muceb e. Nîşan her du çawanê ne her du wekî yek bin. Demê her du nîşan wekî yek bin encam dibîte jimareyeka muceb. Her wesa demê nîşan wekî yek bin ev bû salibê jî heman tişta gelê qutabiyan. Bû nimûne me salib du hevît lêkdanî bû nimûne salib 5. Heke em sehkeynê gelê qutabiyan di vê rê de jimara ewlî ya salib e, jimara duwê jî ya salib e. Nîşan çawan ne wekî yek in. Demê em lêkden dibêjinê du lêkdanî 5 dê encam bîte 10 ya çawa? 10 a muceb. Her wesa têbîniya duwê gelê qutabiyan di vê rê de dibêjite me heke her du nîşan di ciyawaz bin. Her du nîşan ciyawaz bin. Bû nimûne berxwe di wekî vê rê êk ya muceb bît, êk ya salib bît. Vî demî de encam dibîte çi? Dibîte jimareyeka salib. Bêje çi jimara êkê ya salib bît, ya duwê muceb bît, çi ya êkê muceb bît, ya duwê salib bît ferqî nake. Vî demî de encam dibîte jimareyeka salib. Ev her du têbîniya gelek gelekê giringin gelê qutabiyan. Demê du jimare têne lêdan yan dabeş bin, heger nîşan wekî yek bin, encam dibîte jimareyeka muceb. Heger du nîşan ciyawaz bin, wî demî de encam dibîte jimareyeka salib. Belê qutabiyan, yekem tişt em dê behsî lêdanê keyn, lêdana jimareyên kertî. Vêrê de gelê qutabiyan, demê em du kerta lêden, vêrê me têbîniyeka li serî heye. Dibêjin em bû lêdana du kertan, her du serên wan lêy bide û her du jêrên wan lêy bide. Demê me kert hebît, ekîn me serê kertî heye û jêrê kertî heye. Dê serê kertî lêdanî serê kertî keyin û jêrê kertî ji dê lêdanî jêrê kertî keyin. Wekî nimûne elîf û nimûne ba. Heke em sehkenê gelê qutabiyan nimûne elîf da me şeşe heye lêdanî du li ser sê. Gelê qutabiyan demê jimarek te hebît ya bê kert lêdanî jimareka kertiyey tişê vî şêwazî bi xwe çêkey. Çawa gelê qutabiyan tu bêjî şeş ev jêrê bikeye êk lêkdanî kertê duwê me çi heye? Me du li ser sê heye. Paşê gelê qutabiyan me çi gotê? Me gotê em dê serê kerta lêdan. Serê kerta lêdanî serê kertê û jêrê kertê jî lêdanî jêrê kertê. Em sehyenê serê kertê me heye du şeş lêdanî du dibîte 12. Em dê li vêrê nivîsîn 12. Yeksan e 12. Her wesa me gotê jêrê kerta jî dê lêdan dê sehkenê. Êk lêdanî sê dê her bîta sê dê li jêrê ker dê nivîsîn sê. Me li vêrê nivîsî sê. Paşê dê yên sehkeyên gelê qutabiyan vêrê dibêjite me lêk bide bersivê bi sadetirîn şêwe binvîse. Heger ser û jêrê kertê kurtkirin diyalêk de hebît em dê kurtkirin. Heke em sehkenê 12 û sê kurtkirin diyalêk de heye belê ya heye wê demê de em dê kurtkirinê jî çêkin. Çawa kurtkirinê çêkin? Ke em vê gavê bêjinê 12 dabeşî sê encam dê bîte çend? Dê bîte çar. Ev e me çi lê kirin? Me ev her du kerte me lêk dan û her wisa me piştî hingê jî sade kir yan jî em bêjinê me kurt kir. Ji bîra te neçît gelê qutabiyan demê te jimarek hebî bi tinê tiştê jêrê wê bike yek û serê kertê lêdanî serê kertê jêrê kertê lêdanî jêrê kertê piştî hingê tiştê kurtkirinê navbera serê kertê û jêrê kertê de çêkey. Hinek em bêne nimûna va gelê qutabiyan heman tişt e. Em vêrê sehkeynê me sê hey sê li ser pêncê em vêrê nivîsîn kertê me sê li ser pêncê lêkdanî a li vêrê lêkdanî êk li ser çarê ya çawa gelê qutabiyan ya salib. Gelê qutabiyan demê jimareka salib piştî lêkdanê têt yan jî piştî komkirinê têt ya cantir ew e em kivaneyekê vekin wê jimarê bixîne nav kivanê de çunkî nabît du kirdarê bîrkariyê hema em dîfêk ra binvîsîn ji ber hindek em sehkenê vêrê de ev sal pêkil ser duwe kertê duwê ya ev kivane jî lêydane vêt em jimara heke ya sal wî bikeyne kivanê de heta li vêrê jimara muceb jî ya kiriye kivanê de her durist e çi mişkîle nîne. Paşê yên em dê kirdara lêdanê ser cêbecêkên gelê qutabiya. Me çi gotî me gotî em dê serê kertî lêdanî serê kertî keyn û jêrê kertî jî lêdanî jêrê kertî keyn. Vêrê heke em kertekî çêken gelê qutabiyan ev e kert me çêkir ev e kert. Serê kertî heke em lêden hê sê lêdanî êk dê her bîte sê. Em dê serê kertî nivîsîn sê. Paşê gelê qutabiyan jêrê kertî jî dê lêden em sehkenê pênc lêdanî çar dibîte bîst em dê jêrê kertî jî nivîsîn bîst. Çima gelê qutabiyan ma ve heke em sehkenê ew têbîniya berê nîke me gotê demê du jimare têne lêdan heke nîşan ciyawaz bin encam dibîte jimareka çawa dibîte jimareka sal vêrê de vê em sal wê bidan ner pêşiya sê gelê qutabiyan em dê sal bê jî danên aha dê sal bête vêrê encamê dîmayekê derkev çend derkev sal bi sê li ser bîstê. Paşê em sehkeynê navbeyna serê kertê û jêrê kertê gelê qutabiyan kurtkirin heye yan ne em sehkeynê sê û bîstê çi kolkê tawbeş navbeyna sê û bîstê de nîne raman jî ew e zêdetir kurt nabît yani ev e sadetirîn şêwe me çêkir. Belê yekem sehkenê nimna cîm gelê qutabiyan dîsa me lêdana du kertaya hey. Em sehkenê kerteyekê sal pênc li ser 12 me hey lêgidanî sal 12 li ser heftê gelê qutabiyan. Vêrê çi lêdanê nabînê gelê qutabiyan bes wextê te kivane hebît hêna beyna kerteyekê û kivanê de kirdara lêdanê hemî gava zana gelê qutabiyan. Yekem tişt em dên lêdanê li ser cêbecêkên vî şêwe gelê qutabiyan. Em dê kertekî çêkin gelê qutabiyan ev me kertek çêkir. Serê kertê me gotê dê lêdanî serê kertî keyn û jêrê kertê ji dê lêdanî jêrê kertî keyn. Serê kertê me çi heye pênc lêdanî 12. Pênc lêdanî 12. Bes pênc ya çawa gelê qutabiya? Ê salib pênc. Lêkdanî jimara tir serê kertê çend e gelê qutabiyan? Salib 12 ye ev e salib 12. Ma ve jêrê kertî lêden gelê qutabiya. Jêrê kertî cem de lêden. Jêrê kertî me çi heye? Me 12 hey 12 lêgidanî 7. Berê em encama bîne derê gelê qutabiyan em seh keynê heke ser û jêrê kertî du jimare wekî yek hebin yan kurtkirin hebît hema em şên berî ku encamê bîne derê em wan jimare gelê da bibeyn kurtkin da bû me lêdana wan sonehîtir lê bê çawa gelê qutabiyan heke em seh keynê vêrê de gelê qutabiyan me di vêrê de 12 heye 12 û me jêrê kertî jî 12 heke em 12 gel 12 bibeyn yani 12 da beş 12 dê bîte yek hê 12 çend 12 tê de ne yek vêrê jî 12 çend 12 tê de ne yek gelê qutabiya ma ve çi gelê qutabiyan em kertî xwe çêkin vêrê de heke em seh kenê gelê qutabiyan me gotê demê du jimare em lêden heke nîşan wekî yek bî dê encam bîte çî dê bîte موجب. سالب. لێدانی سالب دەبیتە موجب. هەژانەکە لە موجبێل وێرێ بدان. ئەم سەحکەنی سەری کەرتی چما گەلی قوتابیان هەیە پێنج لێدانی ئێک هەر ماوە پێنج بتنێ دل سەری کەرتی نویسین پێنج مەلوێری چێ کرد پێنج. ژێری کەرتی چما گەلی قوتابیان مەلوێری ماوە ئێکێ ئێک لێدانی حەفت هەر بیتە حەفت دل ژێری کەرتی چێکەین حەفت. ئەم مەلوێری ژی نویسین حەفت گەلی قوتابیان. پاشی دی سەحکەنی گەلی قوتابیان. پێنج سەر هەفتەی چ کورتکردن هەیە؟ چ کۆڵکێت هاوبەش هەنە نابینە پێنجێ و هەفتێ نەخێر مادەم نەبیت یعنی ئەوە سادەترین شێوەیە. لێرەدا گەلی قوتابیان هەکەر بوو نمونەش بیر نەکە کرد مەسەلەن مە هەبیتن پێنج سەر پێنجێ. ئەمشین چ لێ بکەن گەلی قوتابیان؟ ئەمشین بێژنێ ئەف پێنجە دابەشی پێنج. هەی پێنجە چەند پێنج تێدەنە سەری ئێک و ژێری کەرتی پێنج دابەشی پێنج هەر دەبیتە ئێک ژبیر نەکەی سادەکردنا کەرتا ئەم بشێوە ژیشێن چێکەین. بله نمونه دادگەلی قوتابیە هەکە ئەم سەحکەینێ مەش دەرڤەی کوانێ سالب دو لێکدانی سێ ژمارە تاوەیەک سەر پێنجێ یا هەیە لێکدانە ئەم دێ کردارە لێکدانێ سەر جێبەجێکەین گەلی قوتابیان. لێرەدا هەکە ئەم سەحکەینێ گەلی قوتابیان سالب دو ئەوە سالب دو لێکدانی. هەکە ئەم سەحکەینێ مەدوێری کرداری هەیە. ئەم ئەول جار خۆش بی کرداری خلاص کەین ئەم دێینین کەینە کرد. دی چاوە نویسین کرد گەلی قوتابیان ژێری کەرتی دێوەکی خۆ نویسین ئەوە ژێری کەرتی. باشە گەلی قوتابیان بوون مەحوسا هەی سێ ئێکل سەر پێنجی گەلی قوتابیان. مە گوتێ ئەم دێ ژێری کەرتی وەکی وێ نویسین ئەف پێنجە ژێری کەرتی لێرە مە نویسی پێنج. پاشی گەلی قوتابیان ئەم دێ ژێری کەرتی لێدانی ژمارە تانش دەکەن. ئەم دەبێژنێ پێنج لێدانی سێ ئەڤ پێنجێ دێ لێدانی سێکەین. ئەنجام چەند دەرکەوێت دێ کومکردنی ژمارە سەریکەین. یەم سەحکەین هەیە پێنج لێدانی سێ دەبیتە 15. کومکردنی یەک دەبیتە 16. 16 سەر چەندێ؟ سەر پێنجی ئەم دەلوێرێدا نویسین 16. پشتی مەچێکرد 16 گەلی قوتابیان ئەم دێینە سەر لێدانێ. مەگوتی ژمارەیەکی گەلی قوتابیان هەکێتە ژمارە بتنێ هەبی تشێ ژێرێکی بوو بدانی بکەیە کەرت و ژێرێ بکەیە ئێک. هەنێ ئەم شێن وێرێدا کەرتی چێکەین و ژێرێ بکەینە ئێک. پشتی هینگی مەگوتی گەلی قوتابیان سەری کەرتی دلێدانی سەری کەرتی کەین و ژێری کەرتیش دلێدانی ژێری کەرتی کەین. هەکە ئەم بینێ وێرێدا سەری کەرتی مە چ هەیە؟ مە دووە هەیە. دوو لێدانی 16 دەبیتە 32. هەنی سەری کەرتی دەبیتە 32 وێرێ دەبیتە 32. ئەول سەری کەرتی بی 32. پشتینگی دێنە ژێری کەرتی گەلی قوتابیان هەیە ئێک لێدانی پێنج دێ هەر بیتە پێنج. دێ ژێری کەرتی دانین پێنج. مە ژێری کەرتی دانا پێنج. تشتی تشبیر نەکە گەلی قوتابیان هەکە ئەم سەحکەینێ دوێرێدا دو ئەو دو ژمارەت هاتینە لێدان نیشان وەکێکینان جیاوازن. ئێ سەحکەینێ ژمارە ئەولی یا سال بە ژمارە دوێ یا موجبە یعنی نیشانێتوان چاوان نە جیاوازن. مەگوتی دەمی دو ژمارە تێنە لێدان و نیشان جیاواز بن وی دەمی دە ئەنجام دەبیتە ژمارەیەکە سالە. پێجاوی سال بە گەلی قوتابیان تبدان یا پرەخسی هودوێ و. Yan tu daniye bi rex vêrê kertî ji ve her durist e. Vêrê em şên vêrê bidanîn salib kertê me bî çi? Bî salib 32 li ser 5. Paşê gelê qutabiyan heye em seh keynê erê kurtkirin navbeyna 32 û 5 de heye yan ne? Nîne. Bes em şên çi lê bikin gelê qutabiyan madem serê kertî mezintir e jêrê kertî em şên bêjnê aha li vêrê bêjnê. Bêjnê 32 çend 5 tê de ne? 6 tê de. Em şên li vêrê çêkin yeksana 6 tê de ne ew 6 dan ne taniştê li vêrê de. û jêrê kertê dî wekî xwe mînî jêrê kert li vêrê me çend heye me 5 hedî li vêrê danîn 5. Ev me li vêrê dana 5. Her wekî vê nimûna berê nîke berê xwe bidê kerdar vî me kire kert. Vê gavê kert em dikeyne kerdar. Ê ev jimara taniştê me wergir 6 derkev. Me gotê em dê ji jêrê kertî leydana jimara taniştê kene 6. 5 leydanî 6 ê berê xwe dê dibîte 30. Komkirinî çend bikin da bîte 32 dê komkirinî duêken yani serê kertî dê bîte çi? Dê bîte du. Her du bersiv duristin gelê qutabiyan. Hosa jî bît, hosa jî bît her heman tişt e. Bes gelek car ihtimala mamosta dibêjite te bû min ev şêwê kete bike kerdar yan nav helbijartina de belkî ev e tê de nebît, ev e tê de bît, vê te her du şêwaza bizanî. Berê gelê qutabiyan heger em çend nimûneka ji rahênana şikar bikin, piştî ev vêrê bîste me lêk bide, her bersivekê bi sadetirîn şêwe bimîse. Yani pêngava ewlê vê dem lêkdanê çêkin piştî hingê heke kurtkirin navbeyna ser û jêrî dikerte hebît, em dê encam deyn. Ew car gelê qutabiyan em dê lêkdanê çêkin. Me gotî berê xwe dê jimara êkê me çi heye? Kert me heye êk li ser duê lêkdanî 5. Vêrê de em dê kertê xwe çêkin. Dibîne êk li ser duê lêkdanî 5. Me gotî gelê qutabiyan demê te jimara tinê hebî te kert nebî tişê bike ker jêrê bike êk da bû lêkdanê li ber te sonahî ter debît. Yan jî tişê hemî gava heke hosa bi te hat ev jimara tinê hemî gava lêkdanî serê kertiye. Tu çawa bizanî wasa çêke em dikeyne kert gelê qutabiyan me kire kert me jêrê dana êk. Piştî hingî gelê qutabiyan serê kertê dilêdanî serê kertî keyn û jêrê kertê jî dilêdanî jêrê kertî keyn. Heke em kertekî çêkin gelê qutabiyan ev em me kert çêkir. Serê kertê em lêyden êk lêdanî 5 di her bîte 5 dê li vêrê nivîsîn 5. Ev encam bî 5. Her wexta dêne jêrê kertê jî gelê qutabiyan du lêdanî yek di her bîte du jêrê kertê dê danîn çend? Dê danîn du ev me çêkir du. Kertê me bî çi gelê qutabiyan derkef 5 li ser duê. Me gotê demê serê kertê mezintir bî jêrê kertî tu şêb keye kerdar yani tu hosa çêke kertekî çêke jêrê kertî bidanê ev jêrê kertî du e. Heke em bêjnê em duê hê berê xwe dê vêrê de pênca çend du tê de ne duê tê de. Wextê em bênê duê tê de ew du dê çi te haprex kertî ve. Paşî me gotê Hani me gotê he jêrê kertê di lêdanî taniştê ken du lêdanî du çar. Komkirinî çendê bikin da bîte 5 vê komkirinî êkê bikin dê serê kertî danîn çi? Serê kertî dê danîn êk. Ev e çi şêwaz e? Şêwazê kert dare. Eger em sehkeynê gelê qutabiyan nimûna duê her wasa em çêkeyn nimûna duê gelê qutabiyan em dê li vîlayê li taniştê çêkeyn da cih bike neçite nav nimûna êkê re. Êkem tişt gelê qutabiyan me gotê em dê du kerta çêkeyn jimara ewlî jî dê keyne kert. Vêrê de me çi heye me salib hefta heye. Me gotê demê me jêrê kertî nebît em dê êkê bû danîn û lêdanî gelê qutabiyan. Me gotê em dê vî kertdarî keyne kert da me bû lêdanê bi sonahîtir lêbêt. Belê di vêrê de dê kertî çêkeyn jêrê kertî nayê guherîn dê her bîte 4. Paşê em dibînê gelê qutabiyan 4 lêdanî yek dibîte 4. Komkirinî sê dibîte 7. Raman jê dibîte heft li ser çarê. Paşê gelê qutabiyan di vê rê de em sehkeyînê hê. Heft leydanê heft dê serê kertî leydanî serê kertî keyn. Heft leydanê heft dê her bîte heft leydanê heft dê bîte 49 dê li vê rê nivîsîn 49. Paşê gelê qutabiyan jêrê kerta ji dê leydan jêrê kertî êkê. Êk leydanê çar dê her bîte çar vê rê de dê nivîsîn çar. Çima gelê qutabiyan mabe heke em sehkeyînê lê demê du jimara em leyden nîşanê wan ciyawaz in jimara yekê sal be jimara nav kevanê de mûcebe demê nîşan ciyawaz bin encam dibîte çi dibîte jimareyeka sal e yanî dê sal bê dan nebrex 49 ve. Ev me sal jî gelê qutabiyan dana birex 49 ve. Yeksan e. Çima gelê qutabiyan em şên keyne kerdar çawa keyne kerdar jêrê kertî dê wekî mînî çar heke em sehkenî gelê qutabiyan di vêrê de 49 çend çar tê dane gelê qutabiyan dê hizira xwe key dibêjî çar leydanî çend dê nîzik û 49 bîn heke em bêjinê çar leydanî neh dibîte 36 heke em bêjinê bo nimûne çar leydanî 11 dibîte 44 çar leydanî 12 çardehê me dê bine 40 û çar duwên me jî dê bine heşt vêrê de dibîte 12 yani çar leydanî 12 paşê gelê qutabiya me gotê çar leydanî 12 çend ket ket 48 komkirinî çend da bîte 49 komkirinî êk yani dê êkê ji dan me vêrê çima gelê qutabiya sal bêj bîr nekin dê sal bêjî dan ne vêrê heke diyar nebe gelê qutabiya encamê dê bû hewe vêrê nivîsim derkeft çend derkeft salib êk êl ser çarê û çend jimara tewaw 12 jimara tewaw hani vêrê de me hey 12 jimara tewaw û salib êk li ser çarê. Gel qutabiyan nimûna sê jî me hey nimûna sê em sehkeynê me sê leydanê pênc li ser heştê hey gelê qutabiyan em dê rabîn kertî çêkin vî şêweyî me kert çêkir. Me gotî gelê qutabiyan demê te jimareka tenê hebît kert nebît leydanî kertî bît hemî gavê ew jimara bi tenê leydanî serê kertî bike yan jêrê wê êk bi xwe bidane her durist e. Em dê vê vî şêweyî çêkin sê leydanî pênc gelê qutabiyan dê bîte 15 em dê serê kertê nivîsîn 15 me li vêrê çêkir 15 jêrê kertî çendê gelê qutabiyan dê bîte heşt ev bî 15 li ser heştê piştîngê em şên ev 15 li ser heştê madem serê kertî mezintir e jêrê kertê em şên şêwê kerdar jî binivîsîn çawa şêwê kerdar em bêjinê kertê xwe çêkin carê kem car me kert çêkir jêrê kertî nayê te guherîn dê her heşt bît. Dimîn te ve çi gelê qutabiyan 15 çend heştê dane êkiya tê de ew êydeyê te bi rex kertî ve ew jimara tewawe em dê li taniştê nivîsîn êk paşê gelê qutabiya em dê bêjinê heşt leydanî êk her heşt komkirinî çend da bîta 15 wê di komkirinî heftê bikin yani serê kertê dê danîn çend dê danîn heft. Melê qutabiyan encamê dîmayekê derkeft çend 15 li ser heştê yan jî em bêjinê êk jimara tewaw û heft li ser heştê yekem sehkenî gelê qutabiyan her du jimara mucebin jî yani nîşan wekî yek encam dibîte jimareyeka muceb. Sehkenî gelê qutabiyan nimûna çarê her wesa kem sehkeynê me salib çare hey leydanî pênc jimara tewaw du li ser sê me gotê êkem tişt berî em leydanê çêkin em dê vî kerdarî guherîn keyne kert. Çawa keyne kert gelê qutabiya vî şêweyî jimara ewlî salib çare ve salib çar me nivîsî lêkdanî. Paşê em dê kertê dî çêkin jêrê kertê dî gelê qutabiya me gotê sê dê her wekî xwe mînît. Bes dimîn de ve çi gelê qutabiyan em dibêjinê sê leydanî pênc. Dibîte 15 kom kirinî du dibîte 17 yanî serê kertê em dê nivîsîn 17. Ev serê kertê me nivîsî 17. Paşî gelê qutabîyan me çi gotê? Me gotê em dê lêkdanê çêkin. Tiştê li vêrê de jêrê vî kertê me gotê bike êk neke êk jî her vê tu zanî ku ev çara bi tenê eva jimara bi tenê dê lêdanî jimara serê kertî ke tu asa jî çêkê wekî vê nimûnê me çêkirî her dirust e. Dê kertekî dî çêkin gelê qutabîyan vî şêweyî me kertekî dîtir çêkir çekê kurtiye nevî kertî ev kertekî dîtir jî me çêkir. Paşî gelê qutabîya em dibêjinê çar lêkdanî 17 heke em sehkenî gelê qutabîya çar dehên me 40 çar heftên me jî 28 28 û 40 dibîte 68 em dê serê kertê nivîsîn 68 vêrê de encam dî 68 jêrê kertî gelê qutabîyan heke em sehkenî êk lêkdanî sê dihevîte sê em dê jêrê kertê nivîsîn sê vêrê da jêrê kertê me çêkir sê mave çi gelê qutabîyan mave heke em sehkenî ev du jimarê hatine lêdan nîşan ciyawaz in heke em sehkenî hê ev e salib salibe ev e ya mucebe salib lêkdanî muceb dibîte salib yani vê em salibekî bidane vêrê ev salibe jî me vê govê dana vêrê encam derkev çend derkev salib 68 li ser sê paşî gelê qutabîyan heke em sehkeynê di vêrê de me gotê em şîn bêjinê 68 çend sê tê dane ha di vêrê de em encamê dîmayekî bîn nederê Belê heke em sehkenê gelê qutabîyan di vêrê de em dêjinê 68 çend sê tê dane 22 tê de em dê li vêrê danîn 22 ha li vêrê me çêkir xetê wê mezin keyn me çêkir 22 Heke em bîn nexwarê gelê qutabîyan em dikarê binivîsîn di vêrê de me gotê çend tê dane 22 tê de me gotê ew jimara dê hêta bi rex kertê ve ve 22 jêrê kertê me gotê dê wekî xwe danîn dê danne aha vêrê ev e jêrê kertê jî sê dê sê danne jêrê kertê çima gelê qutabîya heke em bêjinê sê lêkdanî 22 dibîte 66 yani vê gavê sê lêkdanî 22 66 komkirinî çend dibîte 68 komkirinî du duê duê jî di serê kertê danîn tiştê dîmahîkê ku em binivîsîn ev salibe ji bîr nekin salibe jî dê danne me gotê çi danne bi rex duê ve çi danne bi rex rasta kertê jî her dirust e salib jî me dana vêrê. Belgê qutabîyan nimûna pêncê jî heke em şîkar bikin em sehkenê me lêdana du kerta heye gelê qutabîyan vêrê de em dê kertê çêkeyn ew me kert nivîsî. Paşî ma ve çi gelê qutabîyan em sehkeyne serê kertê lêdanî serê kertî keyn jêrê kertê jî lêdanî jêrê kertî keyn. Heke em sehkeynê êk lêdanî pênc dê her vîte pênc dê li vêrê nivîsîn pênc ev e serê kertê me nivîsa pênc. Ma ve çi jêrê kertê jêrê kertê jî çar lêdanî heşt dibîte 32 dê li jêrê kertê nivîsîn 32 ev e jêrê kertê jî bî 32 çima ve gelê qutabî ev her du jimarê hatine lêdan nîşan wekî yêkin yani her du sal bin salib lêdanî salib dibîte muceb yani ev kertê me dê ê çawa bîtiyê muceb bît. Piştî hingê heke em sehkên gelê qutabîyan me kurtkirin navbeyna ser û jêrê kertî nîne hema encam dibîte pênc li ser 32 em neşim keyne kerdar jî zêdetir bû çi çunkî serê kertê biçûktir e jêrê kertî. Nimûna şeşê gelê qutabîyan her wasa heke em sehkeynê du kertiyê hatine lêdan sê li ser heştê lêdanî salib heft li ser dehê. Em dê kertekî çêkin gelê qutabiyan. Vî şêweyî me kert çêkir. Paşî gelê qutabiyan em dê serê kerta leyîdin. Hebe em serê kertê dibêjin dê sê leydanî heft dibîte 21. Serê kertê dibîte 21. Em dê nivîsîn 21. Ma ve jêrê kerta. Jêrê kerta em leyîden. Heşt leydanî deh yan jî heşt dehên me dibîte 80. Jêrê kertî dê nivîsîn 80. Ma ve çi? Ma ve nîşanê salib û muceba. Kem sehken ev her du jimarê hatine leyden gelê qutabiyan. Êk mucebe, êk salib e. Nîşan çawanê ne ciyawaz in. Demê nîşan ciyawaz bin encam dibîte jimareyeka salib. Yani dê salibê dan ne ha elvêrê. Piştî hingî gelê qutabiyan. Ser û jêrê kertê kurtkirin gelek de heye yan ne? 21 û 80 çi kolkê taweş hene nînen madem nebît gelê qutabiyan hani ev e sadetirîn şêweye me kurt kir. Em sehken gelê qutabiyan nimûne heftê jî me kerdareke leydanî kertî gelê qutabiyan em dê ew car xweş vê jimare tawaw xilas kirin. Çawa dê xweş jî xilas kirin gelê qutabiyan? Me gotê em dê kertekî çêkin ev e me kert nivîsî. Jêrê kertê her hefte. Demîn te ve çi gelê qutabiyan? Em heftê leydanî şeşê bikin. Heft car heft şeşên me heft leydanî şeş 42. Kom kirin nîsê dibîte 45. Hani serê kertê dibîte çi? Dibîte 45. Leydanî gelê qutabiyan. Kertê duwê çi ye? Heft li ser heştê gelê qutabiyan. Ez şim şêwekî dijî binivîsîn gelê qutabiyan hema ekser wisa çêkin bêjinê 45 lêkdanî heft ser heft lêkdanî heşt. Paşî gelê qutabiyan heke em sehkenê di vêrê de me gotê heke ser û jêrê kertê kurtkirin hevît em şênberî lêydana çêkin. Vêrê de heke em sehkenê serê kertê me hefta hey em şên vê heftê gel vê heftê de kurd bikin. Ma ve çi gelê qutabiya yeksan e di vêrê de ma ve 45 li ser heştê. Em şên çil em şên vêga vê bêjinê yeksan e. Şên bêjinê 45 a çend heştê dane? Pêncî tê de em pêncî dan nevêrê heşt jîrê di wekî xwe te nivîsîn. Paşê em bêjinê heşt lêydanî pênc dibîte 40. Komkirinî çend da bîte 45 komkirinî pênc yani serê kertê dê danîn çend? Dê danîn pênc. Vê gavê gelê qutabiya encamê dîmayekî derkev çend? 45 li ser heştê yan jî em binivîsîn pênc jimara tewa pênc li ser heştê jî her durist e. Belê nimûne heştê gelê qutabiyan her wesa em leydanê çêkin. Vêrê de em dê kertekî çêkin gelê qutabiyan çekên dirêj. Kem sehkên gelê qutabiyan vê gavê her du nîşanê leydanê her du kerta wekî yekin her du salib yani encam dibîte jimareka salib salib leydanî salib dibîte muceb. Paşê me gotê gelê qutabiyan dê serê kertî leydanî serê kertî ken jêrê kertê ji leydanî jêrê kertî sê leydanî pênc em dê nivîsîn sê lêkdanî pênc jêrê kertê jî pênc lêkdanî ne. Paşê sehkenê gelê qutabiyan serê kertî me pênc heye jêrê kertî jî me pênc heye em şên hema ekser pêncê gel pêncê de bibein. Ma ve çi gelê qutabiyan yeksan e di vêrê de ma ve sê li ser nehê em şên bêjinê sê jî gel nehê kul bikin gelê qutabiyan ke em bêjinê sêya çend sê tê de ne êkiya tê de neha çend sê tê de ne sêyên tê de. Çima çi ji ber ma gelê qutabiyan ma ve aha êk li ser sê ev me her du kert lêydan û piştî hingî gelê qutabiyan me kurt kirin. Belê qutabiyan duem tişt lêdana jimareyên dehê ye. Lêdana jimareyên dehê raman jî ew jimareyên farîze diye. Ew jimareyên farîze diye em bêjinê jimareyên dehê. Ka dê çawa du jimareyên dehê lêdên yan jî jimareka tewaw dê lêdanê jimareka dehê ken gelê qutabiyan vî şêweyê. Yekem tişt dê her du jimarê xwe lêde gelê qutabiyan bê farîze. Yanî jimara yekê te hey 52 dê lêde lêdana stûnkî jî çêke her dirust e lêdanî pênc û dê xetekê kêşî gelê qutabiyan. Paşê dê sehkên dibêjinê pênc lêdanî du dê bîte 10. Dê sifirê danîn û herwasa êkib deste ew yekê dê çite ser pêncê de ji bîr nekin. Paşê dibêjinê pênc lêdanî pênc dê bîte 25. Kom kirinê ev êke dê bîte 26. Ev dê bîte 26. Ev jî sifre gelê qutabiyan. Em dê sehkên gelê qutabiyan. Ev her du jimarê hatine lêdan. Te çend jimare hene li piştî farîzê dê encamê jî da hin jimara hêlî li piştî farîzê. Lêrê de piştî farîzê kî dê gelê qutabiya layê rastê piştî farîzê ye. Layê çepê berî farîzê ye. Kem sehkên wextê me farîze nivîsî ha bi şêwey me farîze nivîsî. Hem dê piştî farîzê kişke ha ev e piştî farîzê ye. Piştî farîzê me çend jimare hene lê me êkî hey bes du me hey dê encamê jî da êk jimare hêlne piştî farîzê gelê qutabiyan. Ê encamê jî da heke êk jimare pênde piştî farîzê dê bîte çi jimare? Ev e me farîze dana vêrî. Paşê gelê qutabiyan heke ew jimara dikevîte piştî farîzê sifir bît. Hema wê sifirê çi qîmetê xwe nîne dê sifirê rakin farîze ve. Heke me sifirê rakin farîze ve encam dê bîte çend? Dê bîte 26. Dê bîte 26. Erê 26 ya موجب aniya sal û gelê qutabiyan ke em sehkên ev her du jimarê me lêdan nîşan wekî yekin dê encam bîte jimareyeka موجب yani dê bîte موجب 26. Belê nimûna ba gelê qutabiyan her heman rêk dê ser cêbecêkin me got em dê lêdanê çêkeyn bê farîze bê ku em farîzê bidanîn em dê lêdanê çêkeyn vî şêweyê. Jimara ewlî heke em sehkenê me heftiye heye ev me heft dana vêrê heft jimara tenê ya biçîk dana binê ev heft lêdanî jimara dîtir gelê qutabiyan me li vêrê de heye çend heye ke em farîzê rakin dê bîte 46 em dibêjinê 46 û dê xetekê di bin re kêşin. Paşê dê lêdanê çêkin. Heft lêdanî şeş dê bîte 42 dê duê danîn û dê bîte çar dest. Ev çara me dana vêrê ev e çar dest. Paşê gelê qutabiyan dibêjinê heft lêdanî çar bîte 28. Kom kirinî çar dê bîte 32 dê 32 li vêrê nivîsîn. Ev li vêrê dê nivîsîn 32. Paşê gelê qutabiyan me got em dê sehkeynê ew jimarê me lêk dayîn. Ka çend jimare dikevine piştî farîzê hêdî bû her du hesêb ket jimara ewlî da sehkenê sifir û êk ev e du jimare û jimara duê jî da me êka her piştî farîzê ev e dibine sê. Pa em dê farîzê dan nekirî gelê qutabiyan ha dibê em jî dibêjinê ev e jimarek ev e du ev e sê dê farîze ahayê te vêrê dê farîzê dan ne vêrê û dê sifirê jî dan ne vêrê. Çima gelê qutabiya ev her du jimarê me lê dayîn nîşan ciyawazin êkiya sal be êkiya موجب dê encam bîte çi? Encam dê bîte jimareyeka salib. Encamê çend derkeft? Sifir farîze 322 yan jî em bêjinê salib 322 hezarê. Eger qutabiyan nimûne nehê şirahînan heke em şikar bikin piştiyar bê lê bide. Me got em dê çawa lêdana wan çêkeyn? Me got em dê lêdan bê farîze. Em dibêjinê heft lêdanî 21 dê xetekê kêşin. Paşê dibêjinê heft lêdanî yek her bîte heft dê heftê dan vêrê nivîsîn me li vêrê nivîsî heft. Paşê dênê gelê qutabiyan heft lêdanî du. Dê bîte 14 dê li vêrê nivîsîn. 14 me li vêrê çêkir. 14. Paşê deyînê gelê qutabiyan. Ev her du jimarê me lê dan. Hê êk jimara dehê êk jimara tewaw e. Eva farîze diyar da jimara dehê. Çend jimara me li piştî farîzê hene me êkê heye dê encamî jî da jimarekê hêline piştî farîzê. Heke di encamî de em jimarekê pêne piştî farîzê dê kî jimare bît? Aha dê kevîte navbeyna 74 da. Vê gavê encamê dîmahîkê derkev çend gelê qutabiya mal vêrê de em binivîsîn. Pirexve belkî cantir bête nivîsîn. Dibîte 14 jimara tewaw û heft ji dehê. Çima salib û mûceb? Ev her du jimarê hatine lêdan gelê qutabiya ê nîşan ciyawaz in. Êk mûceb e êk salib e. Me got tê demê tu jimara lêdan nîşan ciyawaz encam dibîte jimareka salib dê salib jî înîn vêrê nivîsîn. Me salib jî bi req heftê ve nivîsî. Belê nimûna dehê gelê qutabiyan heman tişt e dê lêdanê çêkeyn. Eger jimara ewliyê em bê farîze wergirîn dibîte çend? Dibîte sê. Ev e sê lêdanê jimara du dibîte çend? Dibîte 54 û di xetekê kêşin. Paşê qutabiyan dibêjinê sê lêdanê çar dibîte 12 dê duwê danîn dibîte êkê dest em dilvêrê nivîsîn êkê dest kene bazneka biçîk de dawzanî. Paşê dibêjinê sê lêdanî pênc 15 komî êk ev êka bi dest me wergirtî dibîte 16 dilvêrê encamî de nivîsîn 16 ev e êk ev e şeş. Paş gelê qutabiyan diçîn sehkeyne wan du jimarên me lêdayê da farîzê bû bidanîn. Hê jimara ewlî da çend jimare dikevne piştî farîzê du û jimara duwê jî êk ev e sê. Dê sê jimara hêline piştî farîzê. Çawa sê jimara pêline piştî farîzê gelê qutabiyan dê sehkeyne bêjine ev e ev e êk ev e du ha ev e sê dê farîza me kevîte kîş kîrê kevîte bera êkê aha ve vişê ve ye ve farîze gelê qutabiyan çekê gelê mezin çê biçin ne. Paşê dê sıfırekê jî dan ne aha vêrê gelê qutabiyan û ev encamê dîmahîkê dest me ke ev dest derkev çend encamê dîmahîkê sıfır farîze 162 yan jî em bêjine 162 ji hezarê. Sehkê gelê qutabiyan her du jimarê me lê de çawanê her du mûceb nîşan wek yekên yanî encam jî dibîte jimareyeka mûceb. Belê gelê qutabiyan hemî wasa çê nimûna yazdê û ya duwazdê. Van her du nimûna jî hîn şên hîn lêdanê çêken. Bersivê wan in ka dê bersivê wan dirust derkevin yan ne wekî ev nimûnê berî nûke. Her wasa gelê qutabiyan nimûna 33 34 jî her du lêdanê jimarê dehî ne. Tu jî hewl bide lêdana çêke ka di bersiva dirust derixî yan ne vebûte wek erkê mal da tu jî pêdaçûnekê li ser bikey. Gelê qutabiyan nimûna 69 hilbijartin ji çend bersivan encamê lêdana me kerdarekê hey pênc jimara tewaw êkê li ser sê salib li sê jimara tewaw sê li ser çarê ya mûceb çend e? Helbet gelê qutabiyan ev e nimûneka hilbijartine paş dê hilbijartinê nexwarê. Em sehkin gelê qutabiyan me gotiye heta em kerdarê dikeyne kert ew êk. Dê jêrî kertî wekî xwe te xwarê ev e jêrî kertî me nivîsî. Paşî sê lêdanî pênc 15 kom kirinê yek 16 hê ev e salib 16 li ser sê me nivîsî. Li yanî lêdan ev e lêdan jî me çêkir. Paşî mave çi mave em vî kerdarî jî bikeyne neker jêrî kertî çar ev e jêrî kertî me nivîsî çar. Çar lêdanî sê 12 kom kirinî sê dibîte 15 15 li ser çarê. Paşê gelê qutabiyan me di vêrê de çi kir? Şîna em 16 binivîsîn me çêkir çar lêdanî çar. û her wasa şîna em 15 jî binivîsîn me çêkir sê lêdanî pênc. Me jêrê kertî çi heye? Sê leydanî çar me li vêrê nivîsî sê leydanî çar. Boçî me ev şîna 16 çar leydanî çar çêkir û şîna 15 sê leydanî pênc çêkir. Dabû me kurtkirin çêbît gelê qutabiyan çawa kurtkirin çêbît hêbera xwe deynê ev çare me li gel vê çarê bir her wisa ev sêye jî me li gel vê sêyê bir. Jêrê kertî mave çi gelê qutabiyan? Jêrê kertî ev e kert mave êk. Serê kertî mave çi? Mave çar leydanî ê çar leydanî çi ma? Leydanî pênc ma. Çar leydanî pênc derkevît 20. Ev e li vêrê 20. 20 li ser çendê li ser êkê. Ev sal bêjî ji bîr nekin gelê qutabiyan me sal bi dane vêrê. 20 li ser êkê çend e? Her 20 e ya çawa? Ya sale vê nav bersivê de nav hilbijartina de me çi hebît gelê qutabiyan? Me salib 20 hebît. Ev e salib 20. Ev bersiva pisyara hilbijartin ya nimûna 69.